Şîfa Gertî, hevala me ya rojnamevan, hevala me ya şîrîn ku li ser vê kursiyê, li pişt vê maseyê ji we re nûçe pêşkêş dikirin. Berî şeş salan dema ku ji bo programa xwe Fox Musil li Mûsilê bû, roja 25 ê meha Şibatê sala 2017 li nêzîkî Çala Xefse li Mûsilê bi teqînekê de şehîd bûbû. Wê demê ji bo romaneke Rûdawê ez li Swîsera li bajarê Cinêfê bûm. Ez û hevkarê xwe Zinar Şîno, hevalên din yên Rûdawê, hemû kesên ku di konferansa opozisyona Sûriyê de beşdar bûbûn. Wê demê em hemû deqeyekê ji bo canê Şîfa bêdeng rawestiyan. Serxweşî li me kirin. Em xwedî Şîfa bûn ji ber ku heta ku roja şehîd bû, Me bi hev re kar dikir. Li jor, maseya min û Şîfa li hemberî hev bû. Keçeke zîrek bû bi rastî. Di karê xwe de gelekî cidî bû. Dixwest di rojnamegeriyê de mezin bibe, demdirêj kar bike. Lê çênebû. Piştî şehîd bû, Tora Medyayî ya Rûdawê bi navê wê xelatek amade kir. Heta niha çar jinên rojnamevan xelata salane ya Şîfa Gerdî wergirtine. Îro jî rojnamevaneke din xelat wergirt. Pênc xelatên şîfa hatine belavkirin. Xelatgira îro Isabel Young e, rojnamevaneke Brîtanî ye. Çûye Rojavayê Kurdistanê jî, çûye Reqayê jî, şerê DAIŞ'ê jî dîtiye. Jiyana wê jî di romalkirina bûyeran de gelek caran ketiye metirsiyê. Ji ber karê xwe û cesareta wê di eşkerekirina gelek rastiyên veşartî de hêjayî xelata Şîfa Gerdî hate dîtin. Îzobîl Yang ji bo veguhastina rastiyan di derbarê mijarên germ ên cîhanê û çîrokên zehmetiyên mirovî, rêya cihên herî metirsîdar û dûrî destên cîhanê dane ber xwe. Ji bo vegotina çîrokên wan kesên li ser destê DAIŞ'ê rastî malwêranî û ji destdana hezkiriyên xwe bûn, wê rojnamevana Brîtanî, Çû Reqa û Rojavayê Kurdistanê. ابتسامة واسعة وجه بشوش في عندي صورة المساجد. Carekê guhdarî li çîroka dayikekê dike ku hevjîn û kurê xwe ji dest dabûn. Car din jî rû bi rû li gel du çekdarên berê yên DAIŞ'ê rû dinê ku Bi kuştina rojnamevanên biyanî tometbar in. Ji aliyekî ve mirov fêrî dîtina van cor zehmetî û wêraniya dibe. Ji aliyekî din ve jî bi derbasbûna demê mirov hest dike ev çîrok bandorê li ser dikin. Zehmet e serpêhatiyên xelkê ji bîra te biçin. Îran. Hember derketina qaçaxçiyên madeyên hişber li başûrê Iraqê û dîtina şaneyên nihênî yên DAIŞ'ê li parêzgehên Iraqê yên ku piraniya wan sunnîmezheb in, Mijara du belgefîlmên Îsabîl Yong bûn. Ev xanima rojnamevan bi rêya karên xwe hewl daye bibe dengê bêdengan. Li vê derê li Yemenê ji bo zelalkirina pirsgirêkên zewicandina keçên zarok, Îzabêl guhdarî li vê keça danzdeh salî dike ku bavê wê ji ber hejariyê bi 240 dolarî daye kesekî temenê wê sê carkî ji yê keça wê meztir. Bi romalkirina krîza mirovî ya Yemenê, Îzabêl, Du xelatên Emmy wergirtin. Yan li vê derê, li Lîbyayê, çîroka wan koçberan nîşanî temaşevanan dike ku di bin gefa mirinê de bûn. Rûyekî girîng ê karê me hevsozîbûn e li gel karekteran û hestkirin e bi wan tiştên ku ew hest pê dikin. Her wiha hewldan e ji bo gîhandina wan hestan. Constant stream of people coming in, it's a lot of Taliban leaders, Taliban fighters, as well as kids and local people who have come to celebrate. Efganistana serdema Talîban yeke din ji wan cihên ku Îzabêl weke xanimeke rojnamevan tê de rewşa mafên jinan vekolîn dike û balê dikişîne ser bi çekdarkirina zarokên ku bavên wan hatine kuştin. They were only allowed to leave home when escorted by male relatives and entirely covered. Eşkerekirina gendeliyê li welatên Efrîqa û şopandina ji bo kuştina çermreşan bi destê polîsên Amerîka di nava gelek mijarên din de, mijarên raport û belgefîlman e yên ku Îzabellayê xelat pê stendine. We're with Vice News. What happened? They call this apocalypse. Seyid Xamene. And what do they represent? Îzabel bi sedema bandora karên xwe sala 2016 yan weke yek ji 50 jinên herî bi bandor li Amerîkayê hate destnîşankirin. Relationship that you have with Iran and with the Revolutionary Guards and potentially Iran can.